Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê Kongreya Îslama Demokratîk ragihand ku ew amadekariya weşandina bernameyeke nû bi navê Bernameya Şîroveya Quranê dike bo ku em bêhtir nas bikin di derbarê vê bernameyê niha Seyda Mazin Harûnî cîgirê Kongreya Îslama Demokratîk bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Sibaha te xweş be Seyda. Sibaha we jî xweş be serçavê min. Ya çi kesên hal me guhdar jî dike Xwedê xweşiyê bide û sibaha we teva xweş be. Gelek spas ji bo te û tevlîbûna te Seyda da ta ku em behsa vê bernameya nû bikin, bernameya şîroveya Quranê. Destpêkê Seyda em û xelk nas bikin ji kengî hûn bo vê gavê kar dikin, amadekariyan jê re çêdikin, armanca we jê çi ye? Kerem bikin. Dubare silav û rêz serçavê min hûn sax bin ji bo vê derfetê ku em jî karibin mebesta xwe ji vî kar û xebatê xwe bînin ser ziman. Bi rastî hazirî ji bo xatirê vê bernameyê ev demeke Yanî qederê salek ya hazirî ji vê bernameyê re têne kirin lê belê haziriyê pratîkî ne heme haziriyê em bêjin him komîte ji bo xatirê vî karî hene him bi rengê şîrovekirinê wê bi çi rengî bê him xalê ku tê de were şîrovekirin wê çi bin him şêwazê şîrovekirinê wê çi bê him prensîpê vê şîrovekirinê wê çi bin. Yanî gelek xalê pratîkiyê ku bi vî karûbarî ve girêdayî. Yanî qederê salek ya em bêjin jê re tê karûbarkirin û hazirkirin. Wekî dîtir jî em bêjin heger navê wê jî ji xwe te dî ji bo xatirê Hevalê me jî yanî kesê ku niha me guhdar dike şaş nav newê naskirin navê wê jî wê nameya jiyanê bê. Yanî Rîsalet el Heyat ji ber em dibînin pirtûka pîroz ka xwedayî ya jiyanê dide jiyanekî berdewam herikbar çê dike. Yanî ji vê nerînê me xwest em Rihê Quranê careke dîtir zindî bikin di nav milet de, di nav xelkê de. Careke dîtir ew rihê ku Xwedê Teala ji bo xatirê wê na Quran şiyandî, yanî em nehêlin di zîndana pirtûka de, ya tefsîra de, ya nerîna de, ya kesa de. Em Qufle nekin di wê derê de. Em di wê derê de em negirin. Yanî em ji wir derxin. Em bihêlin her tim herikbar bê û di jiyana mirova de tiştekî zindî bê. Baş e Seyda ji ber wiha jî we dît ku gerek e ev gav bê avêtin niha? Erê. Ji ber guhertinê ku di sedsala niha ku em tê de û ya berî wê na û em karin bêjin ya berî wê na jî dest pê kir, yanî guhertinê wilo lez dest pê kirin bi qasî 200 salî em bêjin kêm zêde. Guhertinê bi lez îdî çêdibin di cîhanê de bi giştî û ser asta Ol û bawerî jî guhertî çêdibin, guhertin çêdibin. Ser asta em bêjin fêmkirin û fikrê mirovan jî û nîzîkbûnê mirovan jî ji meseletê ol û baweriya re bi çi rengî ne, yanî wê wê çi çêbibê. Û ev tiştê ku bi lez di cîhanê de di aliyê pêşketina di hemû asta de, ew jî hinekî gelek pirs bi xwe re anîn. Gelek tiştên nû bi xwe re anîn. Îdî em me dît tişta berê têra yanî nabe bersiv ji tiştê îro re. Belê. Seyda niha ji bo em pirsê xelkê jî kesên ku ne pispor in di warê olî de jî yan zanyar in, niha gelo çawa şîrovekirinên nû bo Quranê çêdibin? Her wiha pîvan yan bingehên ku em bibêjin hûn xwe dispêrin li ser ta ku hûn karibin Em bibêjin ew ayetên Quranê şîrove bikin, çi ne ew pîvan û bingehên ku hûn xwe li ser Niha bi rastî pirsgirêkeke cîhana îslamî pirsgirêkeke cîhana îslamî bi giştî heye, bi taybet aqilê bawermend û oldar pirsgirêkeke wî neheye. Pirsgirêka sereke li cem çi ye? Hinekî pirsgirêkî wî bi têgehên nû nû re hene. Ya diduwa pirsgirêka wî na bi her tiştê nû re yê ku nedîtî yanî yê ku em bêjin. Bi zimanê erebî dibêjin ne me'lûf in li cem. Yanî di jiyana xwe de bi kar naînê. Di mejiyê wî de berê pê nebihîstiya. Ev tiştê wilo ser re derbas nebûna. Tiştekî terefnê dîtir hene li cem hinekî dîtir heye li cem wî hê çê nebûwe û li cem wî nîne. Pirsgirêkeke mejiyê misilmana bi vî alî de di vê derbarê de heye. Ew jî çend neqebûlkirina çi tiştê nû di derbarê ol û bawerî de. Ew pirsgirêka sedemê hemê em bêjin ev pirsgirêkê ku niha di derbarê ol û bawerî de çêdibin. Yanî qufle ew e. Yanî lazim e di wir de were şikenandin. Îdî em nabêjin tedî her navekî nû tê dibê aha oleke nû wê çêbibê. Wê dînekî nû îxtîra bikin, wê dînekî nû biafirînin, wê guhertina di ol û bawerî de çêbikin, wê guhertina di em bêjin fêmkirina aliyê Xwedê de, di aliyê pêxember de, di aliyê wehyê de, di aliyê Quranê de, di aliyê hedîsa de wê niza çi bikin. Yanî heta digihê bi wara astekî dibê wê dînekî nû çê bikin û di nav xelkê de belav bikin wê dînê pêxember Muhammed aleyhi selatû weselam wê betal bibe. Belê Seyda Belê Seyda niha gelek mesele jî hen yanî li rex vê jî nerîna te jî ji xwe dibe ku ol jî di hin deman di yan sala di ji riya xwe jî derket li hin cihan ji hin aliyan ji hin em bêjin teyaran yan şepêlan niha li gorî Ez dixwazim nas bikim Seyda niha dema ku hûn bên ayetekê şîrove bikin hûn ê çawa wê ayetê şîrove bikin ta ku bigihê me jî xelkê ta ku xelk bêhtir bi wê şîrovekirinê bawer bibe em bibêjin li gorî hûn bêtir dizanin Quran bi Quranê tê şîrovekirin ew awayê wê çawa ye em ji te nas bikin. Temam. Min xwest ez vê xalê hinekî berdewam bikim ji ber vê pirsa te ve jî girêdayî wê bibe bersiv jî ji vê pirsê re. Niha em gorî prensîpê şîrovekirina pirtûka pîroz werin ya Quranê em werin. Te fermo kir te got Quran bi Quranê tê şîrovekirin, Quran bi hedîsê tê şîrovekirin, Quran bi ziman tê şîrovekirin, Quran bi esbabê nizûla xwe tê şîrovekirin, Quran bi şîrovekirina Pêxember jê re tê şîrovekirin. Quran bi şîrovekirina sehaba tê şîrovekirin. Fêmkirina sehaba jê re. Quran gorî bûyerê ku qewimî di çaxa daketina Quranê de tê şîrovekirin. Ev qa tiştê hinê wek em bêjin dibin wek amûr ji şîrovekirin û fêmkirina Quranê re. Û hin tiştê dîtir zêde zêde nûjen çêbûn. Mînak em bêjin hinek mufesir, tab ew jî hemî va tiştê min gotî yanî ji xwe re dikine bingeh. Hinek mufesir hatin, hinek zanyarê ola Îslamê hatin wek Îmamê Teberî, Îmamê Razî, Îmamê Ibn Kesîr, Îmamê Qurtubî, herdu Îmamê Celaleyn, em bêjin Ebî Suûd bû, em yanî pir Zemexşerî bû, pir kesê ku şîroveyê wa, tefsîrê wa yê bi nav û deng di cîhana Îslamî de hebûn. Her yekî ji wana jî xetek, rê û rêbazek, prensîpên ji xwe re danîn, ser wî esasî kirin bingehekî sereka û Quran ser wî esasî şîrove kirin. Îdî em nabêjin niha em ê rabin wîqa ked û te'b û tişt û bingeha ku hatî dayîn wela em ê rajnê hemî em ê bidin alî û em ê tiştekî nû kanê em ê çê bikin, em ê nû kanê tiştekî nû îxtîra bikin. Tefsîra me jî ji Quranê re bi vî rengê hiniye. Ew tiştê ew bingehê berê hatî dayîn jê re, Him te şîrovekirina Quranê bi Quranê, him sunnetê û bi pêkanîna pêxember jê re, him ya sehaba jê re, him gorî zimanê erebî ji ber bi zimanê erebî hatiye, him gorî bûyerê ku ji bo xatirê wê nadaketî, him ji bo va tişta hemê evê me gotî, em Quranê wa tişta hemû dem esas digirin. Va aliya em esas digirin, ser wa aliya ava dikin. Lê belê vê derê de em çi dikin? Em Gelek ayet hebûn di wî çaxî de, di wî zemanî de berî 400, 500, 600, 700, 1000 sal ew ayet belkî di wê demê de nedihate fêmkirin ji bo xatirê çi bû. Lê îro zelaliya wê ayetê derketiya, ziraviyê wê ayetê îdî dikarê fêm bikê. Mesela mînak bêjim, mesela Xwedê dibêje we fî enfusîkum efela tubsîrûn mesela. Di nefsa xwe de gelo tu nafikirê, tu nabînê mesela. Li wî alî de textorî û bijîskiya herî pêş li wî wî çaxî çi bû? Belkî heger lebatek ji lebatê însan xira bûbane jê kiribane û jê re kewandibane. Zêdetirî wilo tiştekî dîtir tune bû. Niha niha zanista bijîşkî gihaya astekî ku karibê. Navika şaneyê ku gewdê însan cê pêk tê karibê tehlîl bike. Karibê zanibê ser çi ava dibe. Îdî ev mînakekî wilo ber bi çav me anî bes ez vê cezê mînakê fikrî ê me bêhtirî xwe em di asta fikrî de û di asta civakî de. Bêhtirî xwe em ê aliyê civakiyê di Quranê de, aliyê ku xizmeta civakê dike, aliyê civakê nîzîkî hev bû dibe, aliyê ku aştiyê di civakê de belav dike, aliyê ku hezkirinê, wekheviyê, biratiyê, dadmendiyê di civakê de dirûnênê. Çi ayetê ku xizmeta va tişta dikin, em wana didin pêş. Em ê bêhtir tekez bikin ser wana, em ê bêhtir li ser wana terkîz bikin ku em karibin Meqseda Xwedê ji şandina pêxembera re û ji daxistina pirtûkê xwe yê pîroz re em wê bidin xuyakirin. Ew rihê herikbar wek em ewilî gotî di Quranê de yê ku hatî quflekirin di hin şîroveya de, hatî quflekirin di hin nerîna de, hatî quflekirin di hin tefsîra de em wêne îdî derbas bikin. Mane misilman dibêjin dibêjin Quran kêrî hemû zeman û mekanî tê. Niha bi dihê mînakê şîroveya hene di tefsîrê me yê Quranê de ne. Tu niha tu di vî zemanî de tu bînê ser ziman û tu ji xelkê re bêjê, xelkê bi me bikenê. Xelkê kenê xwe bi me bike. Xelkê bêjê me we ev şîrove hinê ji ku derê aniye? Qey hûn ji aqilê xwe hûn vê meseletê diaxivin yan jî hûn kenê xwe bi me dikin? Xelkê wilo bêjê me îdî. Dîm gihane astekî gelek tişt hene îdî nayên qebûlkirin. Mejî însan qebûl nake ew şîrove. Belê. Ez karim mînakekî piçûk bînim qusûrê nemêzê belkî bes bo nêzîk bibê. Yanî meselen di tefsîrek ez bi nav nakim, tefsîrekî ji tefsîrê me de ez karim niha bi nav bikim bes ez naxwazim nav. Tefsîrekî ji tefsîrê me pirtûka pîroz e bi nav û deng de dibêje. Dibêje hûn zanin çilo kitik pisîk hinek bê pişîk hinek bê kitik hinek dibên pisîk. Çilo Xwedê Teala afirand çilo Xwedê çêkir. Dibê Wextê tofana Nebî Nûh çêbû, mişk di wê gemiyê de xirabî kir. Zad tevlî hev kir, mûne tevlî hevdû kir, acizî kirin. Dibê çi bû li wê derê? Dibê xelkê di gemiyê de çûn şekwet li cem Nebî Nûh kirin. Gotinê de mişk em tengav kirina. Got Nebî Nûh ban Xwedê kir. Got ya Rebî hal û mesele ev e. Dibê Xwedê Teala emir kir şêr bipişikê, bipişikê, pişik jî ji bêhvila wî, ji pozê wî, ji tifnî wî derket û ket ser pişta mişk de û îdî yê ku di gemiyê de rehet bûn û ew bûn. Ez niha karim vêna ji aqilê xwe vê şîroveya hinê ez bêjim. Xelkê qebûl bike ji min vê şîroveya hinê ji ayetek ji ayetê pirtûka pîroz re mînak bêjim. Û bi dihê şîroveya hatina gorî çanda zeman, gorî çanda mekan, gorî wexit, gorî demê, gorî tiştê heyî, bûyerê di wî wextî de qewimî hatine şîrovekirin, gorî çanda mileta hatiye şîrovekirin, gorî fêmkirina fuqeha a ji fiqhê re hatiye şîrovekirin. Îdî bûyer hatine guhertin, mînak hatine guhertin, çand hatiye guhertin, fikir hatiye guhertin, gelek tişt hatine guhertin. Îdî em nikarin ew tiştê ku berî hezar salî hatî gotin îro em em di vê derê de bêjin. Em dînekî nû çênakin, em tefsîreka em bêjin ku ku guhertinekî bingehîn û cewherî di prensîb û hîmê ol û bawerî de çêbike, haşa em tiştekî wilo nakin wela. Baş e Seyda, niha yanî xalên giring te anî ziman, her wiha te da xuyanîkirin bê mijarên we û sîstema we di em bêjin naveroka xelekan wê çawa bin, bêhtir ew aliyên yan jî ayetên ku peywîstî heyî ku bêne şîrovekirin di dema me yî niha de ew çi aliyên civakî, fikrî yan aliyên din yan aliyên zanistî. Seyda niha li gorî plana we kengî wê ev bername dest pê bibe û wê çawa bi weşandina wê biriya kîjan malperan? Berî bersivê bidim ez mînakeke dîtir jî ez bînim ji bo xatirê yanî kesê guhdar li min ne yanî yekî li ser min negire. Mînak ez bêjim niha em karin em bêjin wellahî em sebî kolekirina jina di vî wextî de em niha em karin di vê cîhana nû de em tekez bikin û em bêjin wella divê jin werine kolekirin. Di seranserî cîhanê de ne cîhana îslamî tenê de, di seranserî cîhanê de jî û di cîhana îslamî de jî û ê bi bawermend û oldar de jî, di nav wan de jî. Em karin careke dîtir em vê çandê zindî bikin û careke dîtir vegerênin û sûkê jina û zarok û mêra em çê bikin û însan herê însana bikirê û bifiroşê wekî amûrekî ji xwe re bikirê û bifiroşê. Em karin vê tiştên ha îro bêjin. Nabe vê tiştê îro em di vê serdema nû de em vê tişta hinê bêjin û em vê tiştê em bikin û em bêjin wela em ê careke dîtir zindî bikin. Divê em fêm bikin ol û bawerî û Xwedê û pêxember şerê vê tiştê kirine. Belê. Ne ev tişte hatine ser tekîd kirine û çê kirine. Ol ji bo ol ji bo nezaniyê daketî seyda ew dema ku nezanî hebû, cihil hebû, zulm hebû, tedayî hebû. Ol di dema xwe di wê demê daket û her demekê dadikeve bawer im li gorî ew mejiyê ew mirovên ku gerek guherîn tê çêdibe çê bibe ol dadikeve eger Seyda niha dema me jî hêdî hêdî derbas dibe niha ji bo bersiva pirsa min ev bernameya we wê kengî dest pê bibe kerem bik Seyda. Bername em dibêjin di va rojê bê de yê nîzîk yanî heger di vê heftiyê de Yanî newê weşandin hinek meseletnê teknîkî hene rastî em ser kar dikin em wa jî derbas bikin. Heftiya bê înşallah wê ekî dest pê bike wê ser sayta me yanî mewqi'ê me fermî yê Kongra Îslama Demokratîk wê belav bibe yekemîn û hemû malperên civakî pê ve girêdayî afwan em bêjin Facebooka, Twittera, YouTubea, Telegrama Di rêya va malperê hinê re wê bi giştî belav bibe yanî. Baş e Seyda wê rojên wê çend roj bin di heftiyê de yan her roj wê hebin çawa bin? Di heftiyê de gorî bername me danî wê di heftiyê de du roj bin. Du roj bin? Wê di heftiyê de du roj bin. Belê. Baş e niha li gorî şopandina te Seyda em vê pirsê jî bibêjin. Û bernameyek bi vî şêweyî em bêjin li asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê yan di asta Sûriyê de bernameyên wiha bi vê naverokê hebûn berî niha yan ev gava yekem di vî warî de tê avêtin? Her wiha ez bêjim di Bakur û Rojhilatê Sûrî de ev gava yekem e û di Sûriyê de jî ev gava yekem e kesî berî me belkî ev tişta hinê nekiriya yanî bi rengekî em bêjin fermî. Bi rengê saziyeke fermî lê belê nerînê kesan pir hene derketine di wî alî de. Fikrê insana pir heye di wî alî de ser asta cîhana îslamî, ser asta cîhanê bi giştî û heta ser asta em bijin Sûrî jî kesayet hene bi vî fikrî difikirin, kesayetna berî me, berî sed salî, berî 200 salî kesna û heta ez bêjim hê Destpêka şîrovekirina Qur'ana pîroz de jî gelek kesayet hebûn, zanyarê ola îslamî hebûn, şîroveyê wana ne gorî şîroveya giştî bû, nerînê wa yê cudayê balkêş hebûn yanî. Gelek spas Seyda di dawiyê tu bixwaz tişkî bêji yan xalek min nepirsî kerem bike. Spas ji bo we jî destê we jî sax bê. Ez dibêjim heger nav misilmana de îdî em ji wî aliyê xwe yê fikrî ji wê Quflekirina fikr û mejiyê xwe em derbas bibin. Em bêjin fikrekî nû, bi şêwazekî nû fikrandin li ser ol û bawerî nayê wateya ku însan ji ola xwe derdikeve, ji baweriya xwe derdikeve, dûrî xwedayê xwe dikeve, dûrî prensîpê û hîmê ola xwe dikeve. Divê em jî em em azad bin çilo wek xwedê em azad çêkirina, fikrê me azad bê, jiyana me azad bê, hemû tiştê me azad bê. Ji ber ku Xwedê Teala însan azad çêkiriya û baweriya teqlîd jî Xwedê qebûl nake. Divê bawerî bi fikir bê, bi mejî bê, bi aqil bê, bi dil û can bê. Yanî heta Xwedê Teala wê baweriyê ji me qebûl bike. Saeta we xweş bê. Gelek spas ji bo te Seyda Mazin Harûnî Cîgirê Kongreya Îslama Demokratîk bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas Seyda.